Narîn Omer, nivîskar û helbestvana Kurd ji Dêrika Hemko ye. Beşê zimanê Erebî li Zanîngeha Şamê xwendiye. Sîh salan mamosteya zimanê Erebî li Dêrikê û gundewarê wê bû. Helbest, çîrok û gotaran dinivîsîne. Narîn Omer çalakvaneke di warê mafê jin û zarokan de û rola wê ya sereke di avakirina gelek yekîtî û komeleyên wêjeyî û rewşenbîrî û civakî hebû. Narîn Omer di temenekî biçûk de ji dê û bavê xwe sêwî bû û di hembêza germ ya xweha xwe Perîxan mezin bû ku wekû dayikekê ji Narîn re bû. Sê berhemên çapkirî yên nivîskara Kurd Narîn Omer hene, yek bi zimanê Kurdî ye di bin navnîşana Perîxana Min, ya din bi zimanê Erebî ye di bin navnîşana Heythu Es-Semit Yehtadir ku her du jî sala 2008 de hatin çapkirin. Sala 2018 an jî romana Mûsim Nizûh Îlel Xerib ku behsa penaberiya miletê Sûriye û Rojhilata Navîn ji bo Ewropayê dike û berawirdiyekê di navbera dewletên Rojhilat û Rojavayî de dike, berhem îna. Koçberî û penaberî û dûrbûn ji xaka Kurdistana pîroz û siruşta ciwan ya Dêrika Hemko xemgîniyek mezin xista dilê nivîskar Narîn Omer de û helbestek tê de dibêje, Koçber im, ez malwêran im, koçber im, ez dilkovan im nîvisand ku ew helbest ji aliyê hunermend Ciwan Sebrî hate awazkirin û strandin. Ez malwêran im, koçber im, ez dilkovan im, rêk û pêkê razê zane lê doza Her wiha bêhtirî 15 berhemên wê bi zimanên Erebî û Kurdî hene li hêviya çapkirinê ne. Narîn ji bilî bi zimanê dayikê bi zimanê Erebî jî dinivîsîne û bi şêweyekî pir bi hest û bi hêz. Narîn ser evînî û jin û welat jî dinivîsîne. Gelek helbestên wê ser Kurdistan û Dêrikê hene ku her du jî jê re dil û can in. Ku strana Dêrika min ya hunermend Ridwan Cizîrî ku tê de dibêje, Ji te dûr im Dêrika min ji te dûr im, bi êş û jan im birîn kûr im. Gotinên wê helbesta Narîn Omer e. Gelek helbest di cejnên netewî û bûneyên niştîmanî de nivîsandine ku gelek helbest ji bo komên filiklorî di Newrozan de nivîsandine, her wiha ji bo referandom û serxwebûna Kurdistanê jî helbest nivîsandine. Hunermend Ridwan Cizîrî bi dengê xwe yê resen ew helbest kiriye stran. Şaykeyî Kurdînane her çar parçên Kurdistanê û ji serxwebûnê hilat pîroz bêr me Kurdane. Narîn Omer gelek xelat di jiyana xwe ya wêjeyî de wergirtine. Ji wan jî xelata Seydayê Tîrêj, xelata Rêxistina Jinê ya Partiya Yekitiya Demokratî Kurd li Sûriyê, xelatek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, xelata Helbestvanê Kurd Mele Ehmedê Palo ji aliyê Hevgirtina Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê, xelata Koma Dêrikê ya Muzîkê bi serpereştiya hunermend Ciwan Sebrî. Xelata Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya, Xelata Baştirîn Nivîskar di malpera Dilcan ya elektronî de, Xelata Siyem ji çîroka Kurd de di dezgeha Ronakbîr û Rewşenbîran de, Peykerê Seydayê Cegerxwîn ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurd li Sûriyê Şaxê Hesekê, Xelata Festîvala Helbesta Kurdî di xula xwe ya nozdan de sala 2014 Xelata Seydayê Cegerxwîn ji aliyê Komîta Rewşenbîriya Partiya Pêşverûa Kurd Şaxê Elmanya sala 2017 an, her wiha di nava baştirîn nivîskar li cîhanê sala 2009 an navê Narîn Omer ji aliyê Dîdargeha Rojnamegeriyê ya Cîhanî hate tomarkirin. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir û rewş li Rojavayê Kurdistanê têk çû, pêla koçberî û penaberiyê beriv Ewropayê dest pê kir û Narîn Omer jî beriv Ewropayê penaber bû, li Elmanya dimîne lê her û her di kar û çalakiyên xwe de berdewam e. Nalîn Hesen, Ark.